Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Me dersa çûyî behsî şertên destnivêj şîştinê kiribû. Evrûke dê behsî şertekî diyê destnivê şertekî diyê nivêjê keyn. Me behsî şertên nivêjê kiribû. Ew jî şîştina destnivêjê ye. Me bi kurtî got bû paqijî ya leşî ya cihî ya cilkî. Bi cewrike di pîçekî berfirehî behsî destnivêj şîştinê keyn. Dê behsî hindê keyn ku ferman hatiye kirin bi destnivêj şîştinê û nivêj bê destnivêj şîştin çê nabîtin û dê behsî şertê destnivêjê bi xwe jî keyn. Û dersa bê de dê behsî çawaniya şîştina destnivêjê keyn. Destnivêj şîştina û bi erebî dibêjinê el-wudu. Wekî me gotî êk şertên dirustbûna nivêjê ye. Yanî eger kesek destnivêjê negirîtin yan destnivêjeka timam û dirust negirît, nivêja wî dê ya batal bît û jê neyê qebîlkirin. Eger mirovek bê destnivêj nivêjê biket, nivêja wî ya qebîl nîne. Heger emden we biket dê gunehkar jî bîtin. Li gavêkî nezanî yê di nivêjê de bîra wî hat, destnivêj neştiye vê batal ket. Yan nivêj xilas kir, piştî hingî bîra wî hat. Yan heta piştî hingî bi demekî jî bîra wî hat, nivêj kir bû bê destnivêj divêt wê nivêjê bikete pe. Ji xwe eger yek emden nivêjê bê destnivêj biket ev ê gunehkar e, guneheka mezin. Ev e îstîhzayê diketin bi nivêjê. Ev e naşêwîtin. Eh, îden vê destnivêj bête şîştin û ya timam bîtin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjît weylul lil e'qabi minen nar. Wey agir bi wan pişt pehniya bît, ev ê neyêne şiştin bi avê wextê mirov destnivêjê şûtin, pehnîka mirovî. Destnivêjê şûy, tu timam neşûy, dirist neşûy, tar nebît, pêxember bît agir bi wan ciha bîtin. Vêca destnivêj vê bê de şiştin bo nivêjê û divêt ya timam bîtin. Divêt ya timam bîtin. Delîl me çi ye ser destnivêj şiştinê? Gotina Rebbil Alemîn ya Ezze we Cel, Demê emir diket. Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm. Ya eyyuhellezîne âmenû îzâ qumtum ile's-salâti. Ey gelî îmandara, gelî bisulmana. Îzâ qumtum ile's-salâti. Eger hewe viya nivêjê bikin û hîn bê dest nivêj bin. Û hîn bê dest nivêj bin. Fexsilû wucûhekum. Ser û çavêt xwe bişûn. Ve eydîyekum ilel merafiqî. Û destêt xwe bişûn heta pişt enîşka. Wemsehû bi ruûsîkum, û serêt xwe meshe ken, teb'en guh jî serî ne, we erculekum îlel ke'beynî, û pêt xwe bişûn heta digel gûzeka. Îzen eve delîl e emr e, Xwedê Teala emrî diket, îzâ qumtum île's-salatî, eger hîn rabûne nivêjê, we viya nivêjê bên û hîn bê dest nivêj bin, Xwedê Teala behs kir ka dê kîrê û kîrê şûn, û eve dersa bê de dê behs kên berfirehî ka ev endamên tenê çawa têne şîştin û heddê wan a kîşke. Îden emr e û emir bi wacib bûnê ye. Û di hedîsekê de ya hatî, Pêxember sallallahu aleyhi we sellem bîjt û hedîsa sehîh e çikî Buxarî û Muslim ya rîwayet kirî, La yeqbelullahu salate ehedikum îza ehdese hetta yetewedda. Xwedê Teala nivêja êk ji hewe qebîl naket eger ew bê destnivêj bû heta ew destnivêja xwe dişût. Xwedê Teala nivêja êk ji hewe qebîl naket eger ew bê destnivêj bû heta ew destnivêja xwe dişût. Îden eve jî delîl e li ser hindê ku divê destnivêj bête şîştin û nivêjê. Û ummet hemî û ulemayek bi surmana hemî yê di kom vebûn li ser hindê ku nivêj bê destnivêj şîştin çênabît. Îcmaa ulema ewe çêbûyî. Mane çiko me gotbû delîlê jêderê di me yê şerîetî çi ne? Quran e, hedîs e, îcmaa ulema e. Sehkî hê û çî me got qiyas e. Mane bes ev jê qiyasî nake çimku. Sehkî her sê beyînan, Quran îna, hedîs îna, îcma îna. Ummet hemî, zanayê bisilmanan hemî yê di kom bûn, li ser hindê ku nivêj bê destnivêj hîştin, çênabî. Îden eve me zanî destnivêj hîştin şertekê mezin e bo nivêjê. Û ferman hatiye kirin û yê bi emdem ket yê gunehkar e guneheka mezin û yê nezanî divê nivêja xwe dubare biket. Li vê rê dî biçekî behsî fedlê destnivêj hîştinê ketin. Çunku boçî eger mirovê bisilman qedrê tiştî bizanîtin, û buhayê wî bizanîtin û ecrê wî bizanîtî bi til ber şîrîn bît. Li gor vê eger tu zikrekî gele bikey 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 di rast e ku yê ji ber xwedî dikê do xêr bigete bes eger tu bizanî ka çi xêra wî çi ye dê bi til ber dê şîrîn bîtin. Tu bo çi filan zikrî dikey çiku ecrê wê eve ye. Tu bo ayet kursî piştî nivêja dixwînî çiku ez zanim wextê mislamir bixwînî piştî nivêja bimirî dê ji te biheştê. Ê. Bi cebicekî behsî fadlê destnivêjê jî dê bi me getin kurdî. Gotî dest nivê şiştim xwe yek ji wan îbadetan e yên Xwedê xêreka geleka mezin pê didete mirovî. Ji wana ya hatî di hedîsekê de ku Pêxember sallallahu aleyhi we sellem bêjîtin, Her kesekê destnivêja xwe bişût û can û taze bişût, dê Xwedê Teala gunehêt wî bo xefrînîtin, dê jê betin, xeletiyêt wî dê werînîtin ji leşê wî, heta vêca gunehêt wî werîn ji bin nînûkêt wî jî ke. Ji bin nînûkêt wî jî ke. Vêca sehkî wextê tu nivêjî, wextê tu destnivêjê çûyî. Xwedê Teala hemî îbadeta xuşû ji me divêtin. Em xwe bo Xwedê tê de bişkînîn, hizira xwe tê de bikîn. Wextê tu çûye ber Henefiyê, wextê tu çûye ber Henefiyê, te eniyeta xwe îna, te bismillahê kir, wextê tu destê xwe şûyî, hizir bike ew gunehê te kirîn weriya. Gel hindê hizir tê de bike. Wextê tu avê tavê dev û divinê xwe, hizir bike ew gunehê te yê dijî yek şûyê jî weriya. Wextê tu çûye çavê xwe şûyî, bila hizira te de bît ew guneh ji ser û çavê te jî weriyan. Wextê dest xwe şûyî serê xwe, pêt xwe a wisa, hizir tê de bike ev e gunehê te yê weriyên. Gunehê te yê gel weriyên. Dê xweşiyê ji dest nivê şîştinê wê. Îden destnivêjê qedr û qîmetekî gelekî mezin ê heye. Gunehek mirovî pîş diket û ji nav dibedin. Ev e ji wan hedîsa ê behsî fadlê destnivêşîştinê dikin. Û di hedîseke dî de ya hatî ku roja qiyametê Pêxember sallallahu aleyhî wesellem dê me niyasîtin şîştina destnivêjê, cihê destnivêjê. Û gelek hedîsê tên ser fadl û xêra destnivêj şîştinê û ev e kafî mirovî ye ku mirov destnivêja xwe can û taze û temam bişûtin. Dilbêr me behsî şertên destnivêj şîştinê ket. Ka çawa destnivêj şîştin bi xwe şert e ku nivêjê, destnivêj şîştinê bi xwe jî şertê heye. Ev di me behsî sê şerta ketin. Û bo bîrînan me ya gotî şert ew e yê berî îbadetî bît. Mane? Û îbadet bêy wî nayê de qebîl kirinê. Îden êgî ji van her sê ka ket gel nevît emden nivêj diya betal bîtin. Destnivêj şîştin. Gotî şertên destnivêjê, destnivêj şîştinê sê şertê heyîn. Ew jî ev ene. Êk iniyet. Yanî divêt mirov bînde ser dilê xwe û bizanîtin ku ev karê ew nûke pê re bî destnivêj e û cihê iniyetê wekî berî nûke jî me gotî ku dil e û şert nîne ew bi devî bînîtin wekî dersa çûyî ji de me gotî gela zana dibêjin bîd'a ew ya dirust nîne. Çunkî inyat înana iniyetê devî tiştekî zêde ew çi hedîs pê nînin. Û me dersa çûyî de behs kiribû. Îden wextê çûte ber Henefiyê, mirovek yê li aqar yê şolekî diket, çû ber Henefiyê, hinda xwe bide ser û çavê xwe, destê xwe pê xwe şîştin, piştîngî wextê nivêjî golam destê xwe şîştî. Ne. Em dibêjin evî kawere tu ji hema dest çavê xwe şîştî. Îniya tu dest nivêj bû, ne hema biçekê min germ bû an xwe ez dabim dest çavê xwe şîştî. Îbînî tu neyê dest nivêjî. Çiko iniyeta te ne destnivêj şîştin bû. Lazim e tu iniyeta xwe bînî ser dilê xwe. Wişyar bin bi xwe çi re mişkilê digel iniyetê çêneken. Iniyet tiştekê basît e dê li ser dilê te û xilas. Yanî tu bo çi çûye ber mexselê? Tu destnivêjê bişû ya dilê te de xilas ya bi sanahî ye gelek barê xwe jî de giran neken. Got şertê duwê şert têt destnivêj şîştinê înana navê Xwedê ye ku gotina Bismillah. Berî mirov dest bi şîştina destnivêjê biket û Niyeta xwe bitînîtin dê bêjîtin Bîsmîllah. Dê bêjîtin Bîsmîllah. Ev e ulema xîlafa li ser vê çendê heye. Ka Bismillah şert e an ne? Ev e jî hemî ji ber wê hedîsê ew Ibn Macehê rîwayet kirî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjît la wudu'e limen lem yezkur ismallahi aleyhi. Çi destnivêj bûyî nîne yê navê Xwedê li ser neînîtin. An ku destnivêja wî lê nîne, qebîl nîne. Ew ê navê Xwedê ser neînît, yanî Bismillahê neketin. Vê cihan de ulema dibêjin, ev e bo sunnetê ye, an ku sunnet e tu Bismillahê bikî. Hûn de ulemayê dî dibêjin, nexêr şart e. Şart e vê tu Bismillahê bikî. Ev ne sunnet e, ev e şart e vê tu bikî. Ji ber hindê, ji ber zahirê vê hedîsê, wekî me gotî hindek zana dibêjin, heçiyê bîra wî bêt û ji qesta nebîhît Bismillah destnivêja wî dê betal bît. Yanî emden çû ber Henefî û niyeta xwe jî îna û dest nivêjî şît bes çi ku emden negot Bismillah dest bi şîna wî de batal bît. Ema eger hate bîra wî dê bêjîtin. Destpêkê dê bêjîtin. Nav re hate bîra wî dê bêjîtin. Eger piştî hingî piştî xilas bû şîna hate bîra wî ew çû. Ya sêyê, gotî li dîf êkşîştina endaman bi rengekê wesa ku hind mical nekevte di nav berê de heta endamê borî hişik bibîtin. Anku endamê destnivê şîştinê li dîf êk bişûtin. Te ser û çavê xwe şîştin, piştî hingî destê xwe bişûyî, piştî hingî serê xwe meshekî, guhê xwe meshekî, pişt xwe bişûyî. Heger te ser û çavê xwe şîştin û te destê xwe neşîştin. Heta ser û çavê te hişik bûn xelas. Bi tu carek jî serî bişû ve. An te serê dest çavê xwe şîştin. Te destê xwe jî şîştin. Te serê xwe meshe nekir. Tu gelekî ketiye sehbetekî. Ê gel te axivî pisyar ji te kirin. Tu mijîl bûyî. Tu hişik bûyî dest te hişik bûn naçê bî tu temam kî. Lazim e tu carek dî biçe serî ve. Îzan ev wextê henî kîşke çend e yê di nav berê de heta endam hişik bibî. Ev va hişik bû xilas. Diçe serî ve. Hindî hişk nebî dê temam kê. Gelek tê mesela destê ca xwe şût pê xwe naşût. Dê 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 li camê temam ketin. Dê mesela cûk yan cûkê cûkê bêne min dê ema çim camê pê xwe şûm ev e naşê. Destê ca wî dê batal bî. Çunku heta wî tevêrê destê ca wî dê hişik bin. Destnivêja wî çênabî. Îden şertê destnivê şîştinê înana inyetê ye û gotina Bismîllahê ye û li dîv êk şîştina endaman e ku farax nekefte di nav beynê de. Û eger Xwedê hez ke dersa bêt dê behsî ruknê destnivêjê keyn û sunetê destnivêjê ka çawa destnivêj tê şîştin. Welhemdulîllahî Rabbîl alemîn. Wallahu alem.